Bi beşdarbûna Nivîsgeha ya Yasa Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê, Rêxistina Eliyewm Talî semînarek li dar xist li navenda hevgirtina jinên Kurd li Sûriyeyê di bin navê Federaliyet û Asewên Çareseriyê li Sûriyeyê. Gulbuhar Mihemed, endama Rêxistina Eliyewm Talî ragihand ji Radyo One FM re îro ev çalakî li ser Federaliyet û bêkhatinên wê li Sûriyeyê. Bi rastî îro neşata me li ser meselê ew el federaliyê û esus tetbîqê hefî Sûriye. Me gel me sê mehwer rahiştîn ji vî mewdûê ji ber ku mewdûa gelekî fire ye. Me berî niha wek munezeme me stlaek raî çêkiriye. Em ser esasê wê stla raî em aneka me mehewrê xwe danîne û bi alîkariya mekteba qanûnî a Meclisa Kurdî li Sûrî. Mehwerê me jê yek jê el-federaliye işkaliyet mustalih em nizam siyasî û usus tetbîqeha fî Sûriye و الحل البديل للفدرالية أم الفدرالية هي الحل ولماذا أفانا محاوري من يعني. Şalîkî di de nivîskar Şivan Îbrahîm dibêje li Sûriyeyê Kurd bi tena xwe nikarin federaliyetê pêk bînin. Divê hêzên Kurdî li Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan bi hev re pêk bînin. Derbarê pirsa wa Kurd karin federaliyê cêbicê bikin ya na, ewaya heta wek ana tevera Kurdî girêdaye çareserkirina rewşa Kurdî û pirsa Kurdî girêdaye bi rewşa giştî a Sûrî. Girêdaye bi qediyek neştimanî Sûrî. Wek şekil hukum yan nîzam hukum li Sûriya Kurd bi tena xwe nikare vêya bikin. Tenê halek ez dibînim heger hêzên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê û hêzên Kurdî di Başûrê Kurdistanê bi hev re peywendiyên giring û bi çereke kesk ji hêzên navdewletî mumkin karibin tişkî wisa qezenc bikin lê bi tena xwe ev ez dibînim gelek zehmet e. Pêwîst e di hundirûyê çerçoveyeke niştimanî ev mijarên federaliyê cibicî bin û danosanûn gevdogo ser bin. Hindê imkanî heye ku ew wek gelek nimûnen nav dewletên nav kesên nav cîhanî ye dewletên nav cîhanî federaliyê bi ya bi şêweyekî yasayî hata tesbîtkirin destûrê lê bi tena xwe bi vî rengî bê hevalbendên navdewletî ez dibînim zehmet. Her wiha parêzer Ridwan Sêdo endamê Nivîsgeha Yasa Encumena Nîştimanî Kurdî dibêje, Ene kesê bi federaliyek netewî re ye û di pêşerojê de hey Sûrî bi federalî bi Wê hemû kes bikin mafên xwe. Ême ke Encumena Niştimanî Kurd em bi federalîk netewî re ne. Ji aliyê din de me komîtak amade me ava kiriye ji bo em karibin bêjin sînorê me heta kû dekayî. Bi rastî Encumena Niştimanî Kurd got em ke herêmê Kurdî wehde cografiye siyasiye mutekamîle ye. Em li ser vê bingehê em xebatê dikin û em dibêjin û paşerojê de ke Sûrî federalî bi wê Sûriyîna tevda re baş be. Herê ku wê bigihê mafê xwe. Doza miletê Kurd û tevgera siyasî, federaliyek rast e li hemû Sûriyeyê pêk bê. Lê pirs dimîne ku Kurd çi bingeh ava kirine ji bo pêkhatina vê dozê. Hesen Hisênî Wan FM, Qamişlo.